Em ê li ser ekranên televîzyona cara yekemîn em ê wî bidin nasîn. Mala Yasîn Yisrî heye, jiyana wî, berhemên wî, her wiha mamosteyê hêja tî bi xêr hatî ser çavan hatî Semîh Gezer ji Zanîngeha Mûşê Alparslanê ser çavên ser serên re hatî ku lêkolîneka gelekî bi qedr û qîmet her wiha bi wek akademîk wek tezekî amade kiriye. Mala Yasîn Yusrî îro mijara me ev e, ser çava ser sera hatî dubare. Gelek spas dikim kek Huseyîn. Hêjayê min niha me behs kir Mala Yasîn Yusrî di sala nêzîkê sala 1906 de yanî pêşiya komarê em wisa bêjin hatiye dinyayê. Heya niha jî mixabin tê lêkolînek li ser wê, ti xebatek jî nehatiye kirin. Di destpêkê de ez te pîroz dikim ji ber ku te xebateka bi vî rengî li ser Mala Yasîn te her wiha lêkolîn kiriye. Xebateka gelekî zehmet û zor zehmet bûye jî em ê behsa wan jî bikin. Bi kurtasî em behsa Mala bikin, Mala Yasîn Yusrî kî ye? Çima girîng e ji bo Kurda berhemên wî kî ne? Em ê behsa wan jî bikin. Ca bi kurtasî em jiyana Mala Yasîn hîn bibin bê ka Mala Yasîn ca kî ye? Kek Husên ez gelek spas dikim ji bo ku we min dawet kir ez hatim vê mijarê li vê derê pêşkêş bikim li ser Seydayê Mela Yasîn Yusrî jiyana wî û berhemên wî û tiştê ku heta niha me bi dest xistiye em bi kesên ji edebiyat dostên edebiyata kurdî ne em bi wan re parve bikin ez ê gelek kêfxweş bibim. Seydayê Mela Yasîn Yusrî bi xwe bi eslê xwe kurê Mela Dewrêşê Mûşî ye. Yanî bavê wî ji herêma Mûşî hatiye navçeya Pasûrê. Li wê derê li gundê Xerze bi cih bûne. Li wê derê Seyda Mela Yasîn li wê derê ji dayik bûye. Min got navê bavê wî Mela Dewrêş e, navê diya wî Şemsîxan xanim e. Teqrîben şeş mehî wan bûye bavê wî diçe ser rehma Xwedê û Seyda bi tenê hêdinê Ji terefê diya xwe de tê perwerdekirin û tê mezinkirinê û piştê wî jî dest bi perwerda medresê dike, dixweyne. Seyda bi rastî jî gelek di nav zext û zehmetiyê de mezin bûye û gihîştiye astekî gelek mezin. Li ber destê seydayên gelek mezin perwerde dîtiye wek seydayê Mela Yehyayê Ferhendî ku gelek di herêma Farqînê de bi nav û deng e. Çiqa berhem mê wî negihîştin di hêla edebiyata kurdî de negihîştin ber destê me jî. Ji bo ku di îlmê de û gelek feqiyan, gelek teleban di medresa xwe de, di ferhendê daye xwendinê. Em dixwazin navê wî jî li vê derê. Mala Yasîn çima zor û zehmetiyan kişandiye? Çi ne ew zor û zehmetî? Ji bo ku bavê wî tune bûye û dayika wî jî ji terefekî xwe de ferc bûye, yanî bi zehmetiya kurê xwe mezin kiriye. Yanî Mela Yasîn min got şeş meh ya xwe de sêwî maye yanî bêbav maye. Perwerda xwe ya ewil li gundê xwe yanî li wê heremê li herema Qulpê ya an jî Pasûrê ku em dibêjin li ba Mela Salih nav me wiha tesbît kiriye li ba Mela Salih dest bi xwendinê elîfbayê û Quran û mewlûd û eqîdê wan kiriye li wê derê xwendiye. Piştê ku evan kitêbên rêzê ya jî ew Îbtîdahî yanî dersên xwe yê ewil girtiye. Hêdinê gişte temenekî berê xwe daye herêma Farqînê. Wê demê li herêma Farqînê alimên gelek mezin hebûn. Wek Seydayê Mela Huseynê Qicik ku gelek bi nav û deng bû li wê herêmê û Seydayê Mela Yehyayê Ferhendî li wê derê jî çûye wirê derê û perwerde girtiye. Ana hêjayê min Mela Yehyayê Ferhendî te dî Nizanim ji ber ku gelek seydayekî gelek hêja ye mesela me navî bihîstibû. Belê. Lê Mela Yasîn, Mela Yasîn Yusrî ya jî em bêjin navî wî yên fermî Mela Yasîn Toprak. Mela Yasîn Toprak. Mesela ev çima derneketiye pêş yanî berhemên wî niha me berhemên wî jî bixwînin nêzîkê 10 berhemên wî hene. Oca Mela Yahya Mela Yahya Ferhendî wek bêjin berhemên wî yên yên wek akademîk yanî wek bêjin yên wêje ew jî nînin. Çima ev Mela Yasîn dernakeve, Mela Yahya derdikeve pêş ev? Sedem hinekî yanî sedem bi rastî gelek pir in. Ji bo ku Seyda Mela Yasîn li gorî tespîtê min tiştê ku min fehm kiriye Seyda gelek girîngiyê daye îlmê medresê û gund bi gund her tim cihê xwe jî guhartiye yanî li cihekî sabît jî nemaye. Wek Seydayê Mela Yahya an jî Seydayê Mela Huseynê Qicik ya jî Seydayê Hecî Hecî Fetah Heziroyî ji bo ku li cihekî nemane sabît an jî xwediyê medresekî nebûne, ev seyda bi xwe çûye gunda li wê derê di medresa de tedrîs kiriye, ders daye û li dora xwe. Feqiye civandiye, yanî karê wî îlm û îrfan bûye. Di nav gel de bi rastî tê zanînê, ne ku Seyda nayê zanînê. Seyda bi hawekî baş di nav ehlê îlmê de yên ku li dora medresa bûne, Seydayê Mela Yasîn gelek baş nas dikin. Yanî li herêmê yan? Li herêmê gelek baş nas dikin. Dema ku ez dibêm min teza xwe anca li ser Seydayê Mela Yasîn xebitîme, kîja Mela Yasîn dibêm? Ez dibêm Mela Yasînê Sergewra li hêla Farqînê dibim ji bo ku li wî gundê maye. An jî Mela Yasînê Şemê ji bo navê diyayî Şemsîxan bûye wisa gotine. Gelek mirovên ku di medresa de perwerde dîtine, yanî niha temenê wan em bêjin 40 50 ne jî Seyda baş nas dikin. Ya ew dîtine an jî ji Seydayê xwe bihîstine pesnên wî û wesfê wî ji Seyda girtine ku di îlmê de gelek baş bûye, di fiqihê de, di kelamê de, di tecwîd û di îlmê Quranê de gelek gelek baş bûye. Ji ber vê yekê ji hêla îlmî ve gelek tê naskirinê di nav gel de, di nav ehlê medresê de. Bi tenê hêla wî ya wêjeyî natiye naskirin û natibû heta niha derneketibû holê. Belê. Her wiha di wî gelek nas dikin û navek jî lê ratînin dibêjin Reîsul Reîsul Ulema. Çiyayê îlimê, behra îlimê wek van nava jî jê re gotine bi kar hanîne. Yanî wek leqeb ji bo Seyda bi kar hanîne. Yanî ji terefê xelqê ve hatiye bikaranîn. Seyda ez wiha difikirim wek pirsa we ev bû çima natiye naskirinê? Yanî ji bo ku li dora belkî şêx û mela pir zêde xwe nedaye nîşandinê, jiyanekî wî ya gelek mitevazî jî hebûye. Yanî karê wî ji bo ku îlim bûye, telebe bûne û her tim bi wan re eleqeder û têkilî hebûye, yanî qet dev ji îlimê û medresê ber nedaye. Nêzê 50 sal li medresa ders daye. Yanî nêzê em hawê ku dibêjin nêzê 1000 kes li ber destê wî perwerde dîtine, nêzê 100 kes jê îcazet girtine û van seydayên gelek mezin. Yanî em ê navê wan bêjin wek seydayê Mela Heyder Xetîboğlu ku li Tirkiyê gelek tê naskirin, ne li Tirkiyê tenê li dervayê welat jî li herêma Ereba jî li welatên Ereba jî tê Heyder naskirin. Xetîboğlu ev xwendekar? Bavê Heyder Xetîboğlu. Yanî xwendekarê mela ye? Xwendekar li ba Seyda xwendiye belê. Maşallah. Mela Eliyê Zîlî li ba Seyda xwendiye. Mela Ebdullahê Xerzî li ba Seyda dîsa xwendiye. Yanî yên ku di nav gel de tên bi gelek têne naskirinê evana li ba Seyda xwendine û îcaze jî girtine. Mela Şemsedînê Çîçikî hevalê Seyda hevalê wî yê xwendinê bûye. Ji bo ku Seyda gelek pêşketî bûye. Yanî di îlmê de kitêbên xwe yê rêzê zû xilas kiriye, ders daye hevalê xwe jî. Yanî Seydayê Mela Yehya wê ewkê daye wî, wê destûrê daye wî ku li heman demê de ders xwendiye û ders daye yê biniya xwe an jî hevalên xwe. Yek ji wan jî Mela Seyda Mela Şemsedînê Çîçikî ye. Mesela Miftiyê Farqînê yê berê ku gelek bi nav û deng e Mela Muhemed Uyanık hevalê Seyda yê xwendinê bûye. Yanî li ba Seydayê Mela Yehya xwendine. Yanî ez dibêm jiyanekî wî ya mitevazî hebûye. Hinekî ji derva dûr bi tenê medrese û xwendekar û û telebe û feqî bûne. Ji ber vê yekê belkî ew qas natiye naskirin. Yanî daxwaza wî ku heke ew bûna ku bixwastina ku kes wî nas bike, şo ev berhemên wî bes bûn. Berhemên wî kafî ne. Lê yekî ku wek cenabê te dibêje ku pirî yekî mitevazî ye, yanî armanca wî ew e ku tenê xwendinê pêş bêxe. Ne wisa? Eynî wisa ne. Heta gelek teklîf jê re hatine kirinê ji bo miftîtî û karên din ê jî wan tişta jî qebûl nekiriye. Gotiye ez yanî dixwazim li medresê ders bidim. Yanî wan karê fermî karê min nînin. Wan kara jî qebûl nekiriye. Yanî li gorî hevpeyvînên ku me bi malbata wî an jî bi zariyê wî re kirine. Malbat te got kes maye ji malbata Mala Yasîn? Belê belê Seyda Mala Yasîn sê zewac kiriye. Ji zewaca wî ya ewil sê kurê wî hebûne. Elaedîn û Selameddîn û kurek wî jî dunê jî hebûye. Niha du kes rehmet kirine tenê Mala Selamedîn heye. Ji xanimekî wî ku torina Şêx Muhemed Selîmê Hezanî ye, Reyhanete ji wê zarok tune bûne ya sêyem niha zarokê wê zarokê Seyda temamî ji ya sêyem in. Mela Muhemed Toprak bi rastî gelek keda wî ji bo teza min jî hebû ez gelek spasiyê xwe ji vê li vê jê re pêşkêş dikim. Gelek ji bo ku bi vê destxetê da min û em bi hev re li ser xebitîn gelek me tişt ez fêr bûm jê. Hene yanî niha zarokê wî profesor hene doçent hene gelek li zanîngeha de jî dixebitin. Zanîngehê Dîclê çend kes. An hêjeyê min. Me behsa jiyana mala kir. Herwiha jiyana wî gelekî mutewazî ye. Li pey xwe jî wek tenê berhemên wî mane. Heya niha jî yanî ku ev sala 2011 de ev xebata te dest pê kî kişa sal bi dest pê kiribû vê xebatê? Bi rastî 2013 de dest pê kir, 2013 dest pê kir dawiya 2015 xilas bû. Yanî nêzîkê du sala te serê xebat kir. Niha sala 2013 an de va sala 2015 em ketine sala 2017 an ev du sal e mesela ev ê xebata te jî xilas bûye. Xilas bûye. Xilas bûye ev du sal e ev çima Mala Yasê ji bo ku wek bêjin hem televîzyon hem jî em bêjin rojname hem jî em bêjin kî ev karê ku di yên kurdî de karên kurdî yê ku xebatê dikin çima li ser mala zêdetir hûr nebûn? Ji ber ku ev Wek bêjin berhemên wî ku bi zimanê kurdî nivîsandine yek li ba min e ew jî Aqîda Îman Ula ku Aqîda Îmanê ya yekê tê ji bo mezina nivîsandiye û bi zimanê kurdî nivîsandiye. Madem xebateke wisa heye çima zêdetir ev Çanda kurdî ji Seyda dûr maye. Sebebek heye gelo sebebeke taybet? Sebebeke taybet ez bawer dikim tune ye. Ji bo ku Seyda natibû keşfkirinê ji hêla edebiyata kurdî ve, ji hêla wêjeya kurdî ve me gelek gelek dereng Seyda nas kir. Berhemekî Seyda Rewdul Heyat Di forma mesneviyê de hatiye nivîsandin û teşeya mesneviyê de wek Nehcul Enama Mela Xelîlê Sêrtî ye. Ew wek metbû yanî bi tîpên erebî derketibû û min li cihekî xwend jiyana wî jî bi qasî çend rûpel bi bi tîpên erebî dîsa hatibû nivîsandinê. Dema min ew dît gelek bala min kişand. Min got ez dixwazim lêkolînekî li ser vî Seydayê bikim yanî berhemên wî yê dunê hene tune ne me tu tiştekî nizanibû. Di wirê derê de dema me lêkolîn kir ku gelek berhemên wî ne 10 berhem ji vana pênc berhemên wî bi kurdî ne. Tecwîdekî bi kurdî nivîsandiye û bi nezmê nivîsandiye yanî di forma mesneviyê de. Yanî bi xwe yê destî yê destî wî ne? Belê belê wî bi xwe nivîs yanî berhemên wî temam yên destê wî ne. Ev li ku de ne berhem niha? Evana niha li ba malbatê ne bi rastî ez li ser wan dixebitim. Ew eqîdeyê ku ez ê niha behsa wan bikim Tecwîd ji bo ku Quranê bi hawekî baş, bi qiraatekî baş, bê çewtî fêrê zarûka bike, fêrê mirova bike, fêrê teleba bike, li ser tecwîdê jî ji bo ku îlmê Quranê ji bo wî gelek girîng bû, tecwîd nivîsiye. Tecwîd di kurdî de gelek kêm hatine nivîsandin, yanî pir zêde nînin, yanî çend tecwîd hene, bi pexşan hene, bi nezm hene, ya seyda nezm e bi erûz hatiye nivîsandinê. Eqîdek îmanê wek şeş rûpel ji bo zarûkan, ez ê sed beyte ji bo zarûkan nivîsandiye. Ez ji wirê dikarim çend beyta jî ji bo Hege amade be tu dikarî beytî bixwînî ka em zimanê wî jî hîn bibin. Ji bo zarûka yên ku nivîsiyan ji ya Tuhfetul Esdîqa ku we gotibû Eqîdeyul Ûla navê wê din e Tuhfetul Esdîqa yanî ji bo dostan diyarîkî an jî hediyekî an jî xelatekî ye. Ji eqîda îmanê çend malik dikarim bixweynim. Dikim bo te şikr û sena ya kerîm bikî tu bi wan zêde ser me neîm îlahî selat û selamê mezin birêjî li ser efdalê îns û cin. Yanî bi rastî li ser wezna li behra muteqerîb nivîsiye. Hem ji hêla weznê ve gelek serkeftiye û ziman jî li gorî berhemên xwe jî Zimanê xwe hem bi astek bilind nivîstiye û hinek ya jî gelek bi zimanek sade nivîsiye. Ev yek ji wan bû. Tufetul Esdîqa jî malkên wê ewil wiha ne, Bi namê te ya Reb beda û xitam, bi ewn û înayet ji te re her mudam, bi ismê te ya Rebbî fetha kelam û wegerne çi heddê me nezm û nîzam. Yanî eger bi navê te nebe, em destpêkê bi navê te dikin, Evê nezmê navê te nebe hed û hedê me nîne ku em nezma xwe binivîsînin yanî bi hawekî mutewazî dest ji xwe ev wek kevneşopiyekî ye jî. Di edebiyatê de evan her diya berhemên wî yê ku eqîde ne yek ji bo zaroka yek jê ji bo mezina nivîsiye. Eqîda ji bo mezina 1366 hîcrî de nivîsiye 29 rûpel e binbêşên wê hene. Ya dunê jî teqrîben 72 malik in, teqez 72 malik in û zimanê wan kurmancî ne. Û Rewdul Heyat me gotibû gelek girîng e. Yanî bi rastî jî wisa îqtîbas û hedîs û ayeta di edebiyatê de bi hawekî serkeftî bi kar haniye. Ji 26 serenav bêşa pêk tê Rewdul Heyat. Ew ji Rewdul Heyat yanî bexçê jiyanê tê wê watê Rewdul Heyat. Navê wê din ji Rewdul Heyat Fade bade fîl memat yanî piştê mirinê. Kî bexçê jiyanê yanî behsa berhem serenavê berhema wê jî ev e. Yanî behsa piştê jiyanê dike. Erê behsa piştê jiyanê dike. Ew heye mesela di li ber te heye tu dikarî hinek ji wê mînaka bixwînî? Bi rastî ew li ber min tune lê ew jî heman mesnewî di vê terza mesnewiyê de dest pê kiriye. Yanî ji suneta pêxember bigirin behsa mehşerê û ji Quranê gelek îqtîbas min got ayeta dibêje bi kar haniye di wirê derê de. Ji Îmam Xezelî û Îbn Erebî, Xezalî û Îbn Erebî gelek refere hene, gelek tişt ji wan girtiye, neqil kiriye. Dîsa bi hawekî edebî û bi nezm bi şêr gotiye. Berhema wî ye, berhema wî ya dinê jî ku min gotibû tecwîd e. Tecwîd em niha li ser nexebitîne lê her du de min amade kiriye, neweşandiye di cihekî de. Ez hêvî dikim ez ê vana bi wek kuliyata Seyda Yasin Yusrî dixwazim amade bikim biweşînim. Ji ber wê yekê teza xwe jî heta niha min di cihekî de neda weşandin. Yanî ji bo weşanê jî amade ye. Belê. Ev me behsa Seyful Melûl kir. Belê. Seyful Melûl ev nîzîkê şeş sala ne wisa? Şeş sala Seyful Melûlê amade kiriye. Amade kiriye. Ha ev anê ku me Sala wê diyar e? Sala wî? Sala wê kekê. Yanî em bêjin sala 1950 şêstê wan dere ye? Na, havê ku min tespît kiriye 1974 de dest pê kiriye, di heşta de xilas kiriye. Ev ya jî li ser Wazekî roja înê melekî waz dide û tiştekî çewt di wê wazê de hatiye gotin. Mala dibêje yanî. Melekî dunê Seydayê Mela Yasîn wek rediye li ser wê nivîsê ku bersiva wê bide wek kitêbekî 600 rûpel bi zimanê erebî hatiye nivîsandinê. Ev jî mijara wê fiqh e. Dîsa yanî bi hawekî baş Yekê ku ji bo tezeke erebî dikare li ser bixebite. Yanî mele tenê ji bo ku seydakê tişkê xelet gotiye di ewkê de, xutbê de? Belê, belê. Şeş sala ji bo wê xebat kiriye. Xebat kiriye û wek kitêbekî gihiştiye ber destê me heta niha. Ê baş e, evînê mele mesela Mele Yasîn nivisandiye. Belê. Mele wêngê sax bûye ê ku jê re nivisandiye? Bi rastî wiha tiştê min bi dest xistiye dikarim bi hevokekî ji we re bixwînim. Divê dema ku dest pê kiriye di 74 de, 1974 şeş sal domaye, hatiye domandin yanî di nav şeş sala de nivîsiye û dema ku xilas kiriye ew seyda rehmet kiriye. Yanî hemen teqrîben nêzê wê xilaskirina ewkê de. Yanî mala nedîtiye yanî. Nedîtiye ew. Allah Allah. Û zimanê ev kitêb jî erebî ye. Yanî ev berhema Seyda jî zimanê wê erebî ye. Fetwayê wî pir zêde ne. Dibê gelek Seyda fetwaya dane di mijarên fiqihê de û li wê yanî herema ku tê de bûye alimê gelek mezin jî hebûne. Fetwayê wî heta niha ku me bîstê tu carekî natine redkirinê ji bo ku bi delîlên gelek qewî bersiv daye û nivîsiye mijarekî di mijara de fetwayê wî natine redkirinê. Fetwayê ku nivîsiye jî ji bo kî bûne ji bo wan şandiye yanî mijar çi bûye kî xwastibe ji bo wan şandine û li ba wan mane. Ji ber wê yekê destxetên van Fetwaya pir zêde li ba me tune, çend heb ji wan hene li ba malbata wî ba Mihemed Xoce, Mihemed Topraq, hene. Belê. Ev me behsa Seyful Melûl kir. Me got zimanî wî erebî ye. Belê. Ev yeka dijê me behsa Aqîde Îmanê ya yekê kiribû. Belê. Ku ew Aqîdetul Îman û El Ula navekî wê dijê hebû ez bawer im. Ew zimanê kurdî ye. Kekê ez nuha weha bêjim, Seyful Meslûl alel Muelliful Me'lûl Fetwayên wî, Rîsale wî ya Faîzê heye, Rîsaleya tefsîra ayeta 59 emîn ya sûreya Nîsayê heye û Rîsaleya derheqê serjêkirina heywanan. Evan ên ku niha min behsa wan kir tev bi erebî hatine nivîsandinê. Evana ji bo ku mijarê wan dînî ne li ser fiqihê û li ser mezhebê şafiî ne. Yan rîsaleya derheqê serjêkirina ajalan, naveroka wê hem rîsale li gorî mezhebê şafî heywan, ajal çawa têne şerjêkirin ser wê nivîsiye. Çend rûpel e ew? Bi rastiya wê ji bo ku destxet e ez wek destxetê bêjim yanî ji bo ku me niha amade nekiriye rûpelê wê nikarim bêjim 10 rûpel 15 rûpel e yanî ew jî rîsalekî piçûk e. Ji ber ku ser heywan e, şerjêkirina wan e. Belê, ser şerjêkirina heywan e li gorî mezhebê Şafiî. Belê, ev dibe ku ew jî wek fetvayê be? Fetwa nîne. Nîne, ne? Di me li gorî mezhebê Şafiî heywan çawa têne şerjêkirin bi hawekî helal. Tu dizanî şert û mercê wê hene. Seyda jî girîngiyê daye vî tiştî jî li ser wê nivîsiye. Rîsale tefsîra ayeta 59emîn ku îtaet bi Xwedê û Resûlê wî bikin ji bo vê ayetê tefsîr kiriye. Yanî vê ayeta sûreya Nîsayê tefsîr kiriye ew jî wek rîsale ye. Rîsalek piçûk e û rîsaleya faîzê heye li ser mesela faîzê ye. Yanî Faîz. Belê. Ew jî bi erebî ye. Pênc berhemên erebî ne. Dîsa kurdî dixwazim bijimêrim. Rewdul Heyata wî ew jî wek Nehcul En'amê di wê terzê de hastiye nivîsê. Behsa sirrê mehşerê dike, piştê mir jiyana piştê mirinê û bi hawekî edebî. Eqîda îmanê ji bo zaroka 72 beyt e, gelek piçûk e, bi hawekî yanî wezna wê û zimanê wê gelek serkeftî ye. Û Tufetul Esdîqa ku me gotibû Eqîdeul Îmanul Ula di cihekî de wiha hatiye nivîsandin lê navê wê resen ev e. Ya dinê jî tecwîd e. Van her penc berhemên dawiyê ku du eqîde û tecwîd, Rewdul Heyat, dîwana wî heye helbestên wî evane tev kurdî ne. Helbestên wî yê ku wisa di yanî me bi dest xistiye 11 heb ji wan erebî ne 43 hebê wan jî bi kurdî ne. Kurdiyê wan zêdetir in. Belê Kek Husên. Niha em ê behsa tesîra ya mala jî bikin. Mesela mala ji ber ku di pêşiya komarê 1970 de em bijin siya çila di wir de berhemên wî derketibin. Wê çaxê me me dikare bêje ku heke berhemên wî yên erebî û yên farisî û yên kurdî hebin 100% ji Melayê Cizîrî yan ji Ehmedê Xanê tesîr girtiye. Di helbestê wî de ev tesîrek heye yan bi xwe mesela di helbestê xwe de yan jî di berhemeke xwe de behsa Mala kiriye Melayê Cizîrî ya ji Ehmedê Xanê ya jî Mewlana Celaleddînê Robî ya jî. Kekê Huseyîn ez wiha bêjim teqez yanî kesê ku di medreseyê kurdan de xwendibin yên ku di bin bandora Cizîrî û Xanî û Feqî de nemabin tune ne ez bawer dikim temamê aliman e lê yek ji wan herî ku di bin bandora Cizîrî de maye hawê tesbît kiriye ez ê behsa wan bikim Seydayê Mela Yasîn Yusrî ye. Yanî ji bo ku bi tenê ne wek dîwanekî helbest wêjeyê, dîwanekî îrfanî, tesewufî ji bo ku di medrese de hatiye xwendinê. Ne tenê Cizîrî, Se'dî, Bostanî Gulîstan bi farisî hatiye xwendinê di medrese de dane xwendinê an jî ji terefê melayên an jî seydayên kurd ve. Hafizê Şîrazî dîwana wî çiqa edebî be ewqa jî îrfan û tesewuf tê de heye. Lê wiha bêjim Seyda bi erebî û kurdî nivîsiye. Bi tirkî qet nenivîsiye, bi farisî jî nenivîsiye. Yanî formên farisîn, peyvên farisî di forma farisî de çiqa derbas bibin jî lê wek helbest bi farisî tune ne. Tune ne. Belê. Ez wiha bêjim Cizîrî, bandora Cizîrî li serê gelek gelek zêde ye. Yanî ji Cizîrî re şeş heb nezîre nivîsiye. Nezîre ev e yanî bandora helbestmanekî dema şairekî li ser şairê din wexta ku çêdike ji heman helbestekî li gorî wezna wê yanî li gorî kêşa wê, li gorî serwa wê, kafiya wê ew ê helbestê digire û mijar jî heman gelek nêzê wê eger ku serkeftî be em dikarin bêjin nezîrekî serkeftî ye. Seyda bi rastî jî hawekî baş bi serkeftî nivîsiye. Şeş nezîre, çar texmîs, teştîrekî nivîsiye. Texmîs jî beytekî helbestvanekî digire, sê rêz lê zêde dike yanî texmîs pênckirin e yanî. Li beytekî li du rêza sê rêz zêde dike dibe pênckirin bi erebî ku em dibên texmîs. Mînakê wê hene em dikarin deynin ber hevdu? Em deynin ber hevdu? Ez em ê bêjin. Niha mesela ya Cizîrî ku kafiya wê şeb û roz e Şeyda jî wiha gotiye, Tu dizanî bi Xwedê min tu xiyalî şeb û roz, bi xiyalê xwe medan min tu li ba tu li balî şeb û roz. Viya Cizîrî gotiye. Yusrî jî wiha gotiye, Bi heyata te qesem min tu xiyalî şeb û roz, şeb û roj, tu di dil de wek likuzî şewq û şemalî şeb û roj. Yanî em dibînin. Gelek nêzîkî hev dune ya. Şonî Nezîre terza Nezîrî ev e ku gelek nêzê wê binivîsîne, hemen kafiya wê jî şonî yek e. Kafî wezna wê yek e, wezna erûzê yek e. Mesela yeka dinê jî ku gelek belkî we bihîstibe li ciya ya Cizîrî feryad ji destê Rûgula. Vê firqetê ebter kirin feryad ji destê firqetê jar û zerîf û jar û zeîf û zer ker zer kirin feryad ji destê firqetê ya Cizîrî ye. Seyda jî wiha gotiye. Van rûgula estî ke wan biborîne. Min dî ji hicra xedgula pir derd û afat û bela wan dihelandin wek qela feryad ji destê rûgula. Seyda gotiye rûgula Yusrî. Ya Cizîrî jî Ferya ji destê Firqetê ye. Helbestekî Cizîrî ya ku dibê dil ji min bir dil ji min, Seyda heman bi wezn û kafiye jê re wiha nezîre kiriye. Seyda, wê nebêje, wê nebêje. Bira ev vetereka me heye, piştê wê ew helbesteka gelekî wek bijî nav û deng e, ji ber ku gelek kes jî wê dizane. Bi rastî ez jî meraq dikim niha ew ê çi derkeve, ka Seyda çi bersiv daye wê wê helbestê. Navdarekî me heye, Mewlana Celaleddînê Romî ye. Em hem bi mijara me ve girêdayî ye, ew jî wek tesewufî, jiyana wî jî wek tesewufî ye. Vêka em jiyana Mewlana Cizîrî wek bêjin Mewlana Celaleddînê Rûmî em hîn bibin ka navdarekî çawa ye. Piştî wê em ê dagerin helbesta Mela Yasîn Yusrî û Melayê Cizîrî bê ka çiqas nêzîkî hevdu ne, bi çi awayî, bi çi terzê hatiye nivîsandinê. Em ê bi hevdu re bînin. Pêşiya dû re jî em vegerin. Ez ê mesajê we jî her wiha bixwînim. Ca kerem bikin jiyana Mewlana Celaleddînê Rûmî li ser ekranê. Li Qonyayê rojekê ji rojan e. Tavê bajar Hezretî Mevlana bi murîdên xwe re geriye. Di rê de papazek derdikeve pêşberî wan. Papaz dema ku Mevlana dibîne, hurmetê xwe texsîr nake û bejna xwe li ber ditewîne û silavê dide. Mevlana jî li hemberî vê tevgerê bejna xwe zêdetir ditewîne û bi vî awayî vê hurmetê dibersivîne. Papaz xwe rast dike, lê Mevlana rewşa xwe naguherîne. Murîdan demek paşê sedemê wê tevgera Mevlana ji wî dipirsin. Mevlana wisa dipersivîne, Pir şikur ku di warê dilnizmiyê de jî em ji papazekî kêmtir neman. Tasewuf piştî ku wek peyv derdikeve holê, 500 sal paşê bi pêş dikeve û di civata Îslamê de ji xwe re ciyekî taybet digire. Tasewuf hezkirina Xwedê û pêxember, exlaqê baş, xwedî derketina tevgerên xweşik derdixe pêş. Û bêyî ku reng, ziman, nijad û zayenda însanan binihêre babetên xweşbînî û aşîtiyê dike naverok. Ev gotin û peyv jî bandorê li ser gel dikir. Însan dest pê dikirin ref bi ref li dora tekke û terîqatan diciviyan. Bi taybetî di navbera nîvê duyemîn ya sala 1100 û 1200 de hema hema li her herêmî gelek pîrên xwedî mirîd derketine holê. Di wê navberî de Anatoliya ku di bin hukma Selçûkiyan de bû, bi saya zanyar, ilimdar û hunermendan dema xwe ya herî birqoq dijiya û benda rêberekî wisa bû. Û pir derbas nebû ku dengê lingê wî roja mezin hatin bihîstin. Bê şik xwediyê wê dengê Mevlana Celaleddînî Rûmî bû. Mevlana Celaleddînî Rûmî di tevgerên însanên yên xweşik de, di ilimê de, di irfanê de û heta di edebiyatê de bi serket û ji hevsalên xwe gelek pêşdatir bû. Mevlana bi gotin û nivîsên xwe bandorekî gelek mezin li ser mirovatiyê kiriye. Ne tenê di dema xwe de, ji dewrên piştî xwe de jî di nav pîrên mezin de cî girtiye û wek stêrka Îslamê yê birqok hatiye qebûlkirin. Navê Mewlana Mihemed Celaleddîn e. Navê Mewlana û Rûmî li salên paşê li wî hatine kirin. Navê Mewlana ku tê maneya efendiyê me di emrê xwe yê cîvan dema ku dest bi dersdayînê dike de digre. Maneya Rûmî Anatolya ye. Di sedsalên berê de ji Anatolyayê re diyarê Rûm dihat gotin û paytextê wê jî Konya bû. Ji ber ku Mewlana jî gelek salan li Konyayê jiyaye û turba wî jî li vir e, ew wek Rûmî jî tê naskirin. Muhammed Celaleddîn di sala 1207 de li bajarê Belhê di herêma Horasana ku îro di nav sînorên Hindistanê de ye tê dinê. Bavê wî yek ji pêşdatirên bajar Muhammed Bahuddîn Veled e ku bi navê Sultanê Zanayan tê nasîn. Diya wî Mûmîne Xatûn jî endamê malbatekî bi esil ya Behlê ye. Mevlana zewaca xwe ya yekemîn li Qaramanê di sala 1225 an de bi Gewher Xatûna qîza Şerafeddîn Lala re dike. Ji vê zewacê bi navê Veled û Alaaddîn Çelebî du kurên wî dibin. Piştî wefata Gewher Xatûnê jî bi Kerra Xatûna Bî ya xwedî zarokekî re dizewice û ji vê zewacê jî bi navê Muzaffereddîn û Emîr Alim Çelebî du kur û bi navê Melîke Xatûn jî keçeka wî çêdibe. Mewlana Celaleddîn di zarokatiya xwe de bi tevî malbata xwe dikeve ser rêya koçê. Di van rêwîtiyan de ew tengezarî û êşên însanan dibîne. Diçe ku derê? Li wir dibe şahidê xwîn, xem, nexaşî û hêstirên çavan. Zehmetî û êşên ku di salên zarokatiya wî de dest pê kirine, mirov dikare bibêje ku di hemû jiyana wî de dom kirine. Lê Sultanê Selçûkiyan Aladdîn Keykubat, Sultanul Ulama Bahaddîn Veled ji Qaramanê dawetê Qonyayê dike. Cîhbûna malbata wî ya li Qonyayê dibe destpêka demekî nû. Piştî ku di sala 1231 an de bavê wî wefat dike, telebe li dora Mewlana dicivin. Wan Mewlana wek temsîlkarê bavê wî didîtin. Bi rastî jî Mewlana bûbû alim û zaneyekî olî yê mezin. Berê temaşevanên hêja, jiyana Mewlana Celaleddîn Rûmî her wiha bi vî rengî bû. Ez mesajê we bixwînim, bi kurtasî mesajê we bixwînim, ca piştre jî em ê berê xwe bidin helbesta Dil ji min bir, Dil ji min bir ku Seydayê Malay Cizîrî nivîsandiye vê helbestê. Mijara me ya ku em li serê niha diaxivin Mala Yasîn Yusrî jî ew jî li miqamê wê, li wek wê ew jî nezî wek nezîreyê, wê jê re dijin nezîre, ew jî nezîreyekê nivisandiye. Em ê her du qadên muqayese bikin ji ber ku ew jî hem navdarekî wek bêjin kesekî gelekî oldar e û kesekî gelekî di vê warê de jî serkeftî ye. Em ê behsa niha em ê bîsteka din em ê wek bêjin nezîra Seyda jî em ê bixwînin. Mesajê we gelek hatine bi kurtasî ji navê we hema bixwînim. Mehmet Şerîf Yaltî Mesaj şandiye, Xwedê jê razî be fotrafek şandiye li ser riya Facebookê. Nezîr Çalpan gotiye em her sibe bi we temaşe dikin bi kêfxweşiyê em bi we temaşe dikin. Mamoste gelek mesaj ji te re jî hatine ez ê wan mesajê ez ê bixwînim. Hinek fotrafa şandine. Edîp Safter Yal Saylik ewî jî mesaj şandiye ji Qurtelanê. Xwedê jê razî be. Hayho Sîndî ew jî ji Îranê mesaj şandiye. Îranî mesajeke di jî heye. Bîrgul Çakir Mesaj şandiye hem behsa mamoste behsa te kiriye em ê ser vê yekê jî ez ê bixwînim. Fotrafên pirtûkxane xwe şandiye Xwedê jê razî be. Li ser riya WhatsAppê jî mesaj hene. Bila hevalê me mesajê jî amade bikin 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 bikin. Ê roj baş ji Wanê Eylül Sena mesaj şandiye. Fotrafekî di gelekî şîrîn e. Xwedê wê bihêle. Hello, halo, Ahmed ez ji nifûsa Sûriyê ji pola Jîna me û ez spasiyê xwe Komara Tirkiyeyê berê du mehan ez zewicî me ew xanima xwe bi hevdu re fotraf şande ji me re. Xwedê we pîr û kal bike bi hevdu re. Ser hespê jî camêrekî me heye ez Erzurum Çat baş ji gundê wê Alî Erdemîr, Em jî niha cirîtê dileyîzin ku di nav ewkê me de jî her wiha we dît ku bi foto nûçeyê de jî cirît hebû li Erzurumê. Adiyaman Samsat de her wiha hêz hezazek çêbû, depremek çêbû, erdhej çêbû. Zarok jî niha bi bi wek bêjin av didin, nan didin heywana ku ev jî şandine. Hevalê me dibêjin dew e. Ku dizanî ku di nav qapaxê wî de we ez bawer im ne dew e. Belkî miska da şîr xistine sik. Axrê ji Axriyê silav gotiye serçava ji Anqerê Malî ava. Evana jî gotine piçûkê me ne Haydar Bîlal kî ne? Qadîr Haydar Bîlal. Gotiye tu bi kurdî bixwînî ez ji xwe ez kurdî dixwînim meraq neke. Selam Benayî Benayî baş dostê Doxan gotiye ji Hemdullah Suzan ji Batmanê Mozgelanê fotrafa şandiye navê vanê çîk çi ne vanê şîrîn. Xwedê wan bihêle înşallah ji we re navê wan jî bişîne ez navê wan jî bixwînim. Mala we ava fotrafê we her wiha bi vî rengî bûn. Mesajê we bi vî rengî bûn. Ca em ê Seyda em ê gelek mesaj hene. Kekê Semî. Gelek mesaja ez bo mesaja ez ê bixwînim ca pêşiya wî da ka ew çi ew helbest e. Kekê ez ê wê helbestê beriya ku bixwînim dixwazim Seyda li herêma Amedê me gotibû pir derneketiye derve û berhemên wî Tiştê ku hebûne heta niha li ber destê me ne me bi dest xistiye. Keşkekî teza xwe ya doktorayê li ser medreseyên Kurdistanê çêdike li Amerîka. Ew bi xwe jî li ser jiyana Seyda hinekî sekinî bû. Lê temamî teza wê li ser Seydan ne. Ji bo ku li ser medrese Seydayê Mela Yasîn Yusrî jî yek ji alimê herê mezin ên van medrese ye. Ew jî bûye mijara teza wê. Û yê din ê ku ez xebitiye ez im li ser vê tezê. Seyda cihên ku lê wezîfe kiriye bi gelemperî gundên Farqînê û Bismil, alî Mêrdînê wan e ne navê wan dixwazim. Taxika Farqînê, Weyska Jêrîn e, Xidil Îlyasa Diyarbekir e, Qewşan e, Tilbisim e, Etşar e, heta Çinar e, Barê, Taxik yan Farqînê van e, Fetla Jorîn, Bismil e, Kilîse, Çirik ku Mele Eliyê Zîlî bi xwe dibê Mele Eliyê Çirikî jî Çirikî jî dibêjin. Birsîn ser Sergewra heye ku Mele Yasînê Sergewra jî tê gotin ji bo ku li Sergewra demekî jî seydatiyê kiriye. Gundikê heye, Şerefîka heye, Boşat, Etşa û Amed li van herêma û li Mêrdînê ew kiriye, seydatiyê kiriye. Feqiyên wî jî ji her derî hene dikarin bijîn. Yanî niha mesela ew li wan gundê ku derdorê kesên ku niha dijîn heke navî ne Bihîstibin, navê wî nebihîstibin, li wan gunda jî meletî kiriye. Meletî kiriye ez bawer dikim yê ku temenê 50 û di seriya 50 û 60 salî de ne Seyda dîtine li wan dera û belkî li sohbetê Seyda jî rûniştibin an jî ji Seyda ders girtine. Belê. Ana hêjayê min tê nifşan û yanî em bêjin vê neslan û yanî ku kesê ku wisa niha ez mînak ez emrê min 32 33 di wan dewere de me mesela Seyda me çavê serê xwe me nedîtiye me me ji ber ku ez jî ji Farqînê me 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 dengê Seyda jî navî wî jî her wiha me nebihîstiye ev vêya ji bo nifşan û kêmasiyeke mezin e belkî bavê me bapîrên me dayikên me ya jî ew kesên ku emrê wan temenê wan 50 jordatir in belkî jî Ew wan negandiye me Seyda negandiye belkî haya wan jî ji berhemên wî jî tune bû. Bi rastî haya wan ji berhemên wî yê wêjeyî edebî tune bûn. Tune bûn, Ji ber ku tune bû behsa Seyda nedihat kirinê. Dema ku me behsa Cizîrî û Feqî û Xanî dikir, Seyda bi tenê ji hêla îlmî ve dihat naskirinê. Lê helbestên wî dîsa di nav hinek feqiyê wî de wisa geriyaye û ji destên feqiyê feqiya helbestên wî jî xwendine. Dixwazim ew helbesta ku. Dil ji min bir. Dil ji min bir, Cizîrî çawa gotiye, Seyda çawa gotiye. Şox û şengê, zuhre rengê, dil ji min bir, dil ji min. Awirên heybet pilengê, dil ji min bir, dil ji min. Zulf û xalan, nûn û dalan, wan ji min dil kir bi talan. Cizîrî wiha gotiye, Seyda jî çawa dibêje, Selwî qedda xedgulî tu, spî zenda zerdilî tu, zîneta cergî dulî tu, dil revandî dil ji min. Cizîrî dibê dil ji min bir dil ji min, wî jî gotiye dil revandî dil ji min. Aw rê wan herdu çeşman, kî ji ber wan eql û hêş man, ê ku jê ê ku ê ku jê dî her nexweş man, dil revandî dil ji min. Yanî nezîrên Seyda li gorî qenaeta min û xebata min, xebata ku min ser kiriye gelek serkeftî ne. Ana niha nezîreka bi vî rengî heye di wêjeya Kurdî de? Gelek. Ji bo Ji bo vê vê helbestê. Ji bo vê helbestê Perto Begê Hakarî nivîsiye. Begê Hekarî jî nivîsiye. Belê, geleka ji bo Melayê Cizîrî hem nezîre nivîsîne hem jî texmîs nivîsîne. Texmîs gelek zêde ne. Îja ez dixwazim Xanî, bandora Xanî li edebiyata Kurdî de wek refere yanî gelek helbestvanên Kurd ên pey Xanî jiyane, Mem û Zîn wek refere di helbestên xwe de, wek aşiq û meşûq an jî evîndar û hizkirî di helbestên xwe de navê wan zikir kirine. Pêşiya ku tu werî ser yê Ehmedê Xanê, muqayese te karbû bikirina ew di nav ew kesên ku li ser Nezîre nivîsandine, li ser Melayê Cizîrî û Mela Yasîn. Kîja wek bêjin awê wêjeyî de. Ji ber ku niha her kes li gor xwe Nezîre dinivîsîne û nivisandine jî. Yanî me muqayese dîne ba hevdu ew yê Hekarî begê Hekariyê kîja baştir e? Şêx Nûredînê Birîvkanî, Hekarî, Seyîd Qedrî gelek ya nivîsiye. Ez wiha dikarim bêjim yanî kîja baş e belkî pirsekî an jî. Yanî muqayeseya ya wêjeyî de ji ber ku ew ariz û vezinê tê nivisandinê. Yanî di hêla wezinê de Seydayê Mela Yasîn Yusrî gelek serkeftî ye. Yanî wezinê wezinê baş zanibîye. Ez bawer dikim îlmê wezinê îlmê erûzê xwendî ye yanî wezinekî wehbî yanî şixûnî tebîet şêrî bî yanî di tebîeta wî de di exlaqê wî de ew şairtî hebîye di tebîeta wî de lê xwendîye jî. Ji bo ku erebî baş zanibîye ji berhemên erebî jî sûd girtiye di hêla wezinê de gelek serkeftiye. Nezîre gelek zêde nivîsandiye. Ji yên helbestvanê dinê zêdetir Mela Yasîn Nezîre nivîsiye, texmîs nivîsiye, tesdîs nivîsiye, tesmîn nivîsiye yanî pênc kirin, heşt kirin, neh kirin, deh kirin. Evana jî heta niha xeynê Mela Yasîn mesela tetsî û teeşîr, tesmîn yanî heşt kirin, neh kirin û deh kirin xeynê Mela Yasîn tu helbestvanekî di wêjeya kurdî de nenivîsiye, ne ji bo Cizîrî ne ji bo yekê din ê. Îja bandora helbestvanê ku li serê ne ya Bateyî min wisa yanî ya gelek ya heye. Extepî an jî em dibên ekola Aqtepê Şêx Ebdurehman ku bi mexlasa Ruhî, Kerbelayî, Şêx Muhemed Can, Şêx Eskerî ev vana bi xwe jî bandorê li Seyda kirine. Seyda ji berhemê wan jî haydar bûye. Ji berhem, ji Bateyî, ji Feqî, ji Xanî haydar bûye ku ewqas di helbestên xwe de serkeftî ye. Belê. Ew tê em ê helbesta Ehmedê Xanê bixwînin. Ya Xanî wiha bi Hêjayê min gelek mesaj hatine, divê ez van pirsa divê em bersiv bidin. Belê. Mesela mînak ez Kekê Önder mesaj çendê gotiye ez ji Bitlîsê me. Belê. Li vê derê jî Bitlîsê jî wergeha her wiha wergeha wek bêjin şêx û mişawîxa ye, alima ye. Li vê derê jî kesê ku em navê wan nû nû dibihîzin hene. Ev ê pirsgirêkê li ba me jî gotiye heye. Me behsa ew kir me got çima nayê naskirin. Behsa vê yekê kiriye. Gotiye dest xweşiya we dikim we malekî wisa we niha bi me din nasîn, bi me din zanîn. Mala wî ava Kekê Önder. Yanî ji Kekê Önder re gelek sipas dikim. Yek bi helbestvanekî hêjayê ku helbestên wî yê kurdî pir tune bi ji nêzî deh heb. Min gotarekî di Sempozyuma Bedlîsê de pêşkêş kiribû. Mela Ebdulezîzê Bedlîsî me ji pirtûkxane Oxînê bi dest xistibû. Yanî Mela Ebdulezîzê Bedlîsî helbest bi çar zimane helbest nivîsiye, dozdeh heb erebî, dey yazdeh heb kurmancî û sê heb tirkiya osmanî, 82 heb jî farisî hene. Dîwanekî bi tertîb e li ber destê min heye. Heta niha kes negihîştiyê. Di derbarê jiyana wî de min tiştekî bi dest nexist. Çend melên wê heremê min pirsî, jiyaye, malbat tune ye, em negihîştine tu kesê lê helbest berhema wî tenê navê wî heta ku em hebin ew ê bide domandinê. Belê. Belê. Mesela Okan gotiye Nezîr Eren, Kekê Eren, Kekê Mesûd, Kekê Erdal, Kekê Mehme, Kekê Silhedîn, Kekê Mihemed, Kekê Seîd hemiye gotiye em helbestên Seyda em dixwazin ji dengê mamoste em wek bêjin bibihîzin, em ê niha vana jî bixwînin. Hinek dengbêjên me Xwedê ji wan razî be dengbêj jî niha li me guhdarî dikin. Dengbêj Mihemed niha li me guhdarî dike dibêje ev ji Seyda kes ewkî wî helbestên wî ya jî em bêjin berhemên wî kiriye stran nekiriye stran. Yanî wek awê stranê hatiye gotin. Stran na. Tedî malê malê Cizîrê tedî heye dil ji min bir heye. Dil ji min heye gelek helbestên Cizîrî wek bi hatine bes yanî bestê wan hatine çêkirinê têne xwendinê û tu dizanî di nava gel de qesîdebêj hene yên ku li derdora muhîta medresa helbestan bi terzê qesîdê dixweynin. Yanî qesîdebêj ku dibêjin yanî ne cûreya qesîdê ya jî teşeya qesîdê. Feqîkî Seyda an jî li Rihayê helbestekî Seyda neetekî ji bo pêxember hatiye xwendinê bi terzê qesîdê ne bi terzê stranê. Qeyda wî heye, dengê wî heye lê niha destê min de nîne. Belê. Me behsa Amerîkayê kiribû. Amerîkayê niha camêrek niha li me Kekê Nedîm Şenol niha li me guhdarî dike dibêje ez li Amerîkayê doktora dikim li ser wêjeya kurdî pêşiya malaya gotiye yanî malayê Cizîrî malayê Şêx Ehmedê Xanê di wan deman de ez niha lêkolîn dikim li ser wêjeyê ez tezeka doktora amade dikim Ez ê vê berhemê gotiye ez berhemên Seyda ez ê ji ku derê peyda bikim. Kekê Nedîm Mûsa gotiye. Belê. Yanî ez niha ser dixebitim bi rastî min hawê ku ez ê wek kuliyat çap bikim yanî yên wî yê kurdî her du eqîde, tecwîd û dîwana wî û Rewdul Heyatê ez ê vana înşallah wek kuliyat tev amade bikim û çap bikim. Edinê. Belê ji ber ku niha te weşanxaneyan nînin. Nînin, nînin û ji xwe destxet in niha li ber destê me ne. Belê. Ev kekê. Kekê Huseyîn ji bo pir kerem kir. Yek yek maye ez vê jî bêjim. Ev ev jî tişekî ev jî tişekî gelekî girîng e wextê me jî hindik ma. Behs gotine zêdetir em helbestên wî bixwînin. Mesela gelek mesaj hatine. Me hinek helbestî bixwînin ji ber ku dema me jî hindik ma. Dem gelek kin e. Ez dixwazim wiha bijim. Ehmedê Xanî jî bandor li ser Seyda kiriye an jî Seyda helbestên wî xwendiye hem Helbestên wî hem Mem û Zînê. Helbestekî Xanî heye ya Cizîrî jî heye û min gelek helbestvanên din ê jî ku ji vê helbestê re nezîre nivîsîne, Seyda jî nivîsiye. Hafizê Şîrazî wiha gotiye, Farisiya wê ez ê bixweynim piştî wî Cizîrî, Bî to ey servê revan ba gul û golşen çi konem, zolfê sombul çi kêşan, arizê soşen çi konem. Cizîrî wiha dibê, Kes. Dada me nepirsit gille û dadî çikit, te nebit dadiresek beyhude feryad çikit. Ehmedê Xanî wiha dibe, Mîrê meclîs nekenit mutrîbê goya çi bikit? Mela Seydayê Mela Yasîn jî derdê der dil te hesret ger nebit ma tu bi axînê çikit? Ger te nebîtin derd û xem ma tu bi nalînê çikit? Heman bi terz nivîsîne ku em dizanin bandora Hafiz li ser temam ye hebîye, li ser yên me jî Wek ew ê pirekî di nav bera Hafiz û ya Îranê û seydayên me de jî Melayê Cizîrî bîye ku bi wê hawayê bi helbestên wan gihîştandiye. Ev mînakeke gelek xweş bû ya, ev te xebateke gelek xweş kiriye. Seydayê Hecî Fetah qesîdekî, medhiyekî ji bo Şêx Mihemed Selîmê Hezanî nivîsiye bi heman wezn û kafiye. Seyda jî ez bawer dikim jê re Nezîre nivîsiye ji bo ku ez wiha difikirim ji bo dîrokê wan nizanim kengî nivîsiye. Ey heb ya mela ya Seydayê Hecî wiha ye wiha dest pê dike, Her kesê carek diye ev qed û balayê Selîm ma muheyyer ew difikira beşn û balayê Selîm sotî wî can û cîger sebr û sebata wî nema ê ku yek carek nezer da şekl û sîmayê Selîm. Seyda Mela Yasîn jî wiha dibê, Ey hebîbê rûh û qelban, canê cananê Selîm, ey çiraxê cîsm û canan, pakê nûranî Selîm, meyîtê sedsalê di heybit dema lê kir nezer, tu ji bo emrazê dil Îsa û Luqmanî Selîm. Medhiye ne yanî kî ew ka asta wan a edebî gelek zêde ne. Şêx Eskerî dîsa ji bo Şêx Eskerî texmîs nivîsiye, min got ji bo Cizîrî çar texmîs in. Û ez dixwazim ji hinekî helbestên wî em bixweynin wisa be. Muselesekî Seyda heye. Seyda bi rastî gelek tişt nivîsiye. Museles. Museles ji sê rêza pêk tê. Di edebiyata kurdî de pir berbelav nû ye. Heyderî nivîsiye, Ehmedê Nalbend nivîsiye, Seyda nivîsiye, Feqiyê Teyran nivîsiye, Mîr Îmadedîn nivîsiye di vê terzê de. Di vê terza Melayê Bateyî û Mela Mensûrê Girgaşî nivîsîne. Wê çaxê sê de te amade ke ji ber ku dema me hindik maye em ê em ê bi helbestê bi xilas bikin. Ez xatirê xwe bixwazim çêdibe. Belê temaşevan rêja îro jî em hatin dawiya bernama xwe îro bi taybetî me Mela Yasîn Yusrî jiyana wî berhemên wî ku cara yekemîn me li ser ekranê TRT Kurdî her wiha bi hevdû re temaşe kir bi hevdû re em hîn bûn. Heta hefteyeka din dîsa roja şemiyê saet nihan de em ê li gel hevdû bin. Ew kesên ku mesaj şandine Xwedê Ji we razî be. Heya ji destê me bû mesajê we min xwend. Ê ku min nexwendibê jî qusura me efû kin. Hefteyek were ez ê dîsa bixwînim. Heta wengê bivînin xêr û xweşiyê de. Seydayê min. Ez gelek sipas dikim. Ez ê niha helbestekî Seydayê Mela Yasîn Yusrî bixwînim. Helbestê sax dikaribim ez ê bixwînim. Hem wek nezîre ye ji Sebahul Xeyr û Xana min ya Cizîrî re û bi terzê muselesê yanî bi sê rêz ji sê rêza pêk tê û bandora Cizîrî ewqa zêde 43 heb helbestên wî yê kurdî gelek dirêj di ber destê me hene. Ez na hebek bixwînim û bernama xwe em xilas bikin. Gelek spas dikim kekê Huseyîn. Eya şêrîn sifata min, eya qend û nebata min, eya sebr û sebata min, eya rûh û heyata min derê carek ji perdê da bibînim beşn û balayê. Çi pir husn û cemalî tu, ne wek bedr û hîlalî tu, yeqîn nûra zelalî tu, Li kewnê tev şemalî tu derê carek ji perdê da bibînim beşn û balayê. Dixwim sondê bi bi xalê te bi selwa beşn û balê bi wê husn û cemala te nedî kes min bi nala te derê carek ji perdê da bibînim beşn û balayê. Bi wê husna Xuda da hê ku alem tê temaşê nehin kes mislê wê şahê bi qedr û qîm bi qedr û qîmet û cahê derê carek ji perdê da bibînim beşn û balayê. Di husna alî şanî, tu ne bedra asîmanî.